Niha jî xwendekara Kurd Nûr Ebdulhadî Osman mêvana min e. Nûr dema te baş be. Spas ji bo amadebûna te. Di destpêkê de bêhtir behsa xwe bike. Tu ji kîjan bajarî, tu li kîjan bajarê li Almanya dimînî? Nimreyên te kom kirine li di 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 bekalorya de çiqas in? Belê mamosta dem baş. Dem baş. Ez ger ez gelekî kêfxweş im ez îro were me ser kanala AK. Bi rastî ez navê min Nûr Ebdulhadî Osman e. Ez ji bajarê Dêrikê me. Sala 2018 ez gihame Almanya. Bingeha malbata min jî ji gundê Şêx Îbrahîm e. Ez li mentiqa Aliyan e. Û 2018 ez li Almanya me. Baş e ev bakalorya pîroz be bêguman. Nimreyên ku te kom kirine çiqas bû? Asta ku te te dest xwe vexistiye? Bi rastî merhela ku ez tê de borî gelek zehmet bû li ino li vê medresê navê dibijinê gimnazyum asteya wê gelekî giran bû ka yeka çar sale de xilas bikê. Bi rastî 2018 ez belişî meskebe medresa Bêhûfskolêk de ew dibêjinê medresa mîhenî weke çawa cem me li Sûrî me dersê mîhenî hebûn û me dersê sanewî hebûn yê am li vê dirê jî nefsa wê bû. Medresa mîhenî de min lûgata xwe ya Almanî min bi astê hemû xilas kirin teqrîben şeş heta heft heyva û ez bi rastî zehmetî hebûn ku ez bikevim nav Almana de lê ino emir digotin ez nêzîk bûyî ez bikevim êjdehê de ku ino wê zehmet bê li te fa bi rastî jî min zimanê xwe ya Almanî min demek Ew astengî çawa derbas kirin Nûr? Astengîn ku dihatin pêşiya te, te çawa derbas kirin heta ku te bi hêsanî ev qonax derbas kir? Bi rastî yanî her û her zehmetî hebûn. Min jê re dixwend, min gelekî dixwend. Yanî min xwe dûrî hemû tiştî kir bes bî hedefê nû ez zimanê elmanî gelekî ez pêş bikevim. Sala 2019 de mamosteya min ya elmanî gelekî kêfxweş bû bi elemetê min. Ez kirime medresa gimnazyum de gelekî û zehmet bû bi rastî ez ew şêz qebûl bikiribaya. Piştî wê ez ketime sefê nihê de yanî ez paş xistim min li Sûrî min sefê ezdeh xilas kiribû. Ez sefê nihê bi Elmana re ez belişîm 2019. Piştî wê 2019 sala nû ya medresê jî ez bûma sefê dihê. Wê salê de li hundirê vê medresê de vê zimanê min wê ecnebî gelek bin yanî canbê lûga elmanî û canbê lûga îngilîzî min lûga îspanî jî bir. Bi rastî zehmetî gelek çêbûn lûga erebî jî û lûga kurmancî jî ketine nav hevdû de. Li hundirê wê salê de ji min re derfet çêbû ku ez zimanê erebî îmtîhanekê deynim û ez lûga îspanî ez rabikim ji sefê yazdehê û dozdehê. 11 û dozdehê bi rastî min gelekî baş min xilas kir. Cem me Sûrî jî yê wîzarî hebûn, li vê dirê jî wîzarî hebû bes tişta muxtelif bi rastî yazdehê û dozdehê elemet mehsûb in. Li vê dirê li Sûrî ne wilo li vê dirê li Elmanya tê hesêbkirin. Û yê wîzarî jî elemetê min jî tê de gelekî baş bûn. Yanî ez niha dikarim înşallah li dema pêş de ez xwe li her zangeheke Elmanî ez xwe bisecilênim. Û bi rastî jî yanî Baş e Nor, dema ku te xelat wergirtiye hestên te çi bûn? Bi rastî gelekî xweş bû. Mudîrê min dema ku şehada min da min got em bi almanî Ich bin stolz auf dich yanî ez fexûr im te. Du hast das geschafft yanî zanî yanî te xilas kir. Zanîbû zehmetî ji talabê alman re xwe hene. Vêca were talibeke nû hatî Almanya û xîlalê sê çar sala de vê astê xilas bike yanî jê re gelekî bû li ino zehmetiyê min dihisa. Baş e tu dixwazî çi Ez gelekî kêfxweş bûm. Tu dixwazî çi bixwînî? Kîjan kolîjê, zanîngeh, zanko tu dixwazî çi bixwînî? Înşallah ez dixwazim ez her û her ez mecalê medîsîn bixwînim yanî dibêjinê tib li cem Sûrî tib beşerî yan tib esnan. Ke meyzên çi mecal pêşiya me ji xêrê wê jî hebin ez meyzênim. Belê. Hem nexterandî hê pêşiya muxt heye. Belê. Şîreta te çi ye Nûr ji xwendekarên Kurd yên ku li Almanyayê dimînin, li Ewropayê dimînin? Gelek kes hene behsa dibêjin dema ku ji zimanekî tu derbasî zimanekî dî bibe zehmet e, astengî têne pêşiya we. Yanî tu wekû xwendekareke serkeftî şîretên te, axaftina te ya dawiyê ji xwendekar û kesên ku li Ewropayê dimînin çi ye? Bi rastî ez dikarim vê tiştê bêjim ino tiştekî sehel nîne li ku derê bê. Û ilm xwe zehmetî yanî tê de zehf in çi mecarî bê ne li medresa gimnazyum tenkê li Gesamtschule li Badre hene û medersê am jî hene yê çi Ausbildung bê tedrîbatê emelî ne li camiata bin meseleke almanî heye dibêjê einfach kann jeder yanî çi tişta sehl her kes dikarê pê rabê ez bi hêvî me ciwanê me yê kurd çi keç bê çi xort bê Guhê xwe bidine xwendina xwe lê ino xwendin tenkê wê me pêş êxê. Bi rastî ez dixwazim bes ez vê mulahezê bêjim li hundirê medresa min de cem me presentation hebûn yanî muhadarat hebûn. Min ileh milo min dewt seltand ino ez bi ser zimanê xwe yê kurmancî biştexilim. Li me demê almanî de carekê mamoste gote min got dixwazibê tu dikarî muhadarekê tê de çêbikî tu bi kêfa xwe yê tu çi çêbikî. Min got ez dixwazim ser zimanê xwe yê kurmancî bidim xuyakirin. Gelekî kêfxweş bû û bi li edê alman bi xwe bi rastî zehmet e ku li mada almanî de wahed bênin. Antiya min mamosteya min elemeta eins plus da min yanî eins zaid wahed da min yanî ya herî baş da min. Ez vê tiştê gelekî kêfxweş bûm. Hûn ku derê bike kurd ez dixwazim em xwe pêş bêxin û em xwe bidin xuyakirin lê ino zimanê me gelekî xweş e û Serkeftin ji her kesî re ez dixwazim. Bêguman her penaberek, her derbederek divê zimanê xwe kurdî, zaravên xwe wekû kurmancî, soranî ji bîr neke. Keça Dêrka Rojavayê Kurdistanê Nûr Abdulhadî Osman xwendekara serkeftî, gelek spas ji bo beşdarbûna te.